Patria, Minerva û Maria Teresa. Xuşkên Mirabel. Ew bi tekoşîna xwe ya kul dijî dîktatoran dan hatin naskirin û heta îro jî dijîn. Piştî ew qas salên derbas bûn, hincî berxwedana wan ji bo jinên cîhanê dibe hêviyek. 25 mijdara 1906 roja ku xuşkên Mirabel bi destdirêjî hatin kuştin. Ew li komara Dominik di tekoşîna bindestan aldicî hikûmeta Trujillo de bûn sembol. Weke her dîktatorekî, Trujillo jî mirin dibarand. Yên li dijî wî derdiketin girtin, kuştin an jî bi kuştinên bêpirs û îfadeyê ji holê rakirin. Ew dîktator bi dezgehên îşkenceyê ku li girtîgehan danîbûn navê xwe li rûpelên dîrokê nivîsand. Xuşkên Mirabel û hevjînên wan lê dijî dîktatoriyê rêxistineke veşartî demezrandin. Her sê jinên ku dijî rêveberiya dîktatorî ji bo mafê mirovan û demokrasiyê tekoşiyan bûn nîşaneyek û ji aliyê dîktatoriyê ve gelek caran hatin girtin. Bi vê re jî neman û dest zanîn ser mal û milkên wan. Ji sê xuşkan Maria Mirabel pîvanê berxwedana xwe wiha pênase dikir. Belkî ya herî nêzîkî me mirine. Lê ev mirin min natirsîne. Em ê ji bo her tiştên mafdar şer bikin. Ji xuşkên Mirabel nasnamaya yek ji wan perperîk bû û ji ber vê yekê her sê xuşk weke perperîk hatin binavkirin. Dîktatorî gelek caran xuşkên Mirabel girtin, lê belê ev jî bes nedîtin. Trujillo di axaftina xwe de got, du pirskirêkên herî mezin a welat hene. Ew jî dêr û xuşkên Mirabelin. Bi vê yekê wan hedef nîşanda. Ev axaftin di heman demede fermanek bû. Tam piştî 23 rojan, alîgirên dîktator sê xuşkên ku çûbûn serdana hevjînên xwe yên li girtîgehê ji wesayîtê daxistin, tecawîzî wan kirin û paşê jî kuştin. Cenazeyê her sê xuşkan ji kendalekê avetin xwarê. Çapemênî ev kuştina hovanê weke qezaya trafîkê da. Di belgeyên fermî de jî bi vî rengî cih girt. Kuştina xuşkên Mirabel di komara Dominik'te nerazîbûneke mezin a gel bixwere anî. Ev nerazîbûn bû berxwedanek bihêz û di dawiyê de dîktatorî hilweşiya. Xuşkên Mirabel ku di hilweşandina dîktatoriya komara Dominik'te rolekî mezin lîstin û berdela vê bi canê xwe dan, bûn sembola 25 mijdara roja tekoşîna navnetewî ya tundiyal dijîjine. Ji sala 1981 ve di vê rojê de li tevahî cîhanê hemû jin derdikevin qadan û destnîşan dikin ku bê şîddeta li dijî jinê bi şîddeta dewletê re çawa bûye yek. Jin di vê rojê de ji bo tekoşîna li dijî tundiyê giringiya yekîtî û piştgiriya jinê jî tînin ziman. Jin li her derên cîhanê ji bo vê rojê çalekî, meş û kongreyan dar dixin. Koma jinan a netewên yekbûyî û women bi münasebeta 25 mijdarê wê îsal kampanya Unit ango bibin yek li dar bixe. Ev wê bi navê dinyayê bi rengê porteqalî boyax bikin, wek heviya nûş li dijî destdirêjiyê derdikeve werin li darxistin.